Dem Parti piştî namzedên şaredariyan diyar kir, li Amedê bernameyek taybet li dafist û yekem car namzedên şaredariyan li kolanan bi gelên re hatin bahev. Ev bernama taybet bi konvoya otomobîlan ji Amedê dest pê kir heta navçefarxînê dewam kir. Namzedên bajarwaniya mezin Sera Bucakudan hatun digel namzedên navçeyan di otobüsê de gel silav kirin. Bi sedan otomobîl bi dilsozî beşdarê konvoya namzedan bûn û dilxweşiya xwe nîşan dan. Gerem dengê me derkeve abi. Hawakî gerem dengê xwe millet tev me behese. Yana vê tecrîdê vê ew ê ser van girtiyê me û ser serokê me yana naye kirin. Her çar Partiya Kurdistanê gerem hev gêvin. Destê xwe bigekin. Hefsiyê xwe berdin, hefsiyê me ji birçîna mirin. Milletê me gere destê xwe bike binêkevin. Destê xwe ji partiyê neke. Çiş destê wan tê yanî sadece rayê tenê ninin. Gere werin alîkariya partiyê bikin. Çiş destê me were gerem ji bo gelê xwe ji bo welatayê xwe gerem her tiştî bikin yanî. Namzedên şaredariyê paşê jî bi gelên re govendegerandin. Êjay gotinê ku piştî diyarkirina hemî namzedên Dem Partiyê wê prosa kampeyna hilbijartinê dest pê bike. Hacı Can Fafîn, Dengê Amerîka, Amed.